Şopînerên bernameya Vîna Azad careke din dema xweş be bi xelekeke nû em pêşberî we ne. Vê carê jî mêvana xeleka bernameya me Rohat Xelîl Seroka Desteya Jin ya Kantona Cizîrê ye. Ji xwe me got di nava bernameya xwe de em ê jinên pêşengê şoreşê her wiha jinên ku di qadên jiyanê de roleke xwe yî sereke lîstine. Rohat Xelîl jî di milê perwerdeyê de her wiha Ji bo xeta jin xebatekî pîroz daye meşandin. Anha em ê bi hev re herin jiyana Rohat Xelîl nas bikin û kar û xebatê wê ji nêz ve bişopînin. Merhaba. Serçava Çaway heva Rohat em te spas dikin ku te îro ev derfet da me. Xêr hatin serçava ehla sehla kerem kin ehla sehla. Belê temaşevanên me ji xwe anha jî em li mala birêz Rohat Xelîl in, Seroka Desteya Jin ya Kantona Cizîrê. Ji xwe Rohat Xelîl jî di nava jiyana xwe de gelek astengî dîtine, her wiha li beramberî va astengiyan jî gelek roleke sereke lîstiye. Em bêjin di milê perwerdeyê de her wiha Ji bo parastina mafê jin, xeta jin xebatekî pîroz daye meşandin. Birêz Rohat em te spas dikin ku te derfet da me em werin mala te him jî em karê te bişopînin ji bo ku em jiyana te nas bikin. Hûn bi xêr hatin gelek spas ji we jî re ku em kirin mêvanê xeleka xwe. Gelek spas. Ez dixwazim destpêkê wê pirsê bikim ji xwe tu dayikekî jî tu çawa dest bi kar dike rojane karê te çawa dest pê dike? Tu çawa dema xwe vedixatî nava kar û malê te? Bêguman çi jina ku heye dema ku hem di qada kar jî de bê û hem di malê de jî be pirsyariya malê heye yanî ev zehmetiya wê na heye. Ji ber ku ji me tê xwestin ji xeyrî ku em di kar de çi qeysî terkîza me li ser kar hebe, li ser şopandina kar hebe, li ser çareserkirina pirsgirêkan hebe, li ser hazirbûna te di civîna de hebe, di şopandinê de hebe ev hemî ji me tê xwestin. Tevî ku yanî em bêjin dem gelkî dereng jî dibînê heta em vedigerin mal. Lê ema piştî em vedigerin malê jî telefon 24 saeta jî vekirîne. Dîsa gelek kar li ser telefona jî tê kirin, bersiv divê bê dayîn. Miqabilî wêna jî yanî wek erk ji malê jî ji me tê xwestin yanî hem wek dayik, hem wek hevjîn, hem wek em bêjin tib mesela sê zarokê min hene yanî ji destpêkê heta niha wek ders dayîn ji min tê xwestin ku ez ez bidim wana. Meselen em bêjin munasebên civakî hene, mêvan henin. Yanî tu bikê nekê dextik li mero çêdibe yanî ji ber ku tê bi her karî jî tê rabê. Karê mal di hestê mero de ye. Ji ber vê yekê jî belkî heta derengiya şevê jî saet dibê di do jî em ê karê xwe ew ê xwe gişî bikin xelas bikin ji bo ku em heziriya xwe bikin ji bo adnî rojê em dest bi karê xwe yî wek dewamê bikin yanî. Zehmetiya vê ne heye û ez bêjim her kesa ku hebê jî yanî di vî karî dikiribê jî hem wek dayik bê jî û hem wek erkê xwe di yanî kar jî bikê zehmetiya wê ne heye lê ema hinekî wek tenzîm jêr divê yanî mero roja xwe bi rêxistin bikê mero dema xwe ji her tiştî jêr veqetînê wê bêhtir encamek baş bigirê û divê hinkî vîna mero jî xurt bê mero karibê ku di vî alî dijî tewazinê di neqeba her du aliya de çêbikê. Birêz Rohat ji xwe tu ji gundê Gurbawî ye bi xwe, ji xwe beriya ku em bêjin tu dest bi jiyana xwe yî em bêjin hevjîntî bike, tu li gundê Gurbawî bû. Dema ku te dest bi kar û xebat kir wê demê te tu zehmetî dîtin ya na ji xwe helbet dema ku em behsa Gelê gundan ji xelkê gundan dikin. Cudahî navbera wan û gelê bajaran de heye. Taybet xelkê wî gundî ji te re tiştek negotin dema ku tu derket, te xwend, te dest bi kar kir, te dest bi vî xebatê hanê kir. Rast jiyana gunda ez ji gundê Gurbawî me, jiyana gunda bandora xwezaya ku heye li kesayet tê kirin. Yanî di aliyê hest de, di aliyê fikirandinê de, di aliyê xeyalên pêşerojê de. Yanî kesayetek ez bi xwe gelekî jî wek nêzîkî xwezayê pir hemin. Di xwendina me de di destpêkê de di gund de yanî me xwendina xwe yanî ez bêjim ya talî jî ya ku me bi dest xist heta ku el wê derê bûm peymangeha amadekirina mamosteyan min dixwend li Hesekê. Taban berî şoreş dest pê bike. Wî çaxê di not di sala 1999 de bû belkî nêzî 60 kesî em hatin fesilkirin ji ji xwendinê. Ew jî bi sedemên Kurdê yanî kesin çima Kurd in, kesin çima çûne serhildanên şehîda, kesin çima çûn belavok bi war dîtin yanî ev esbab hebûn. Ez û birayê xwe jî her du di nav de bûn. Yanî wî beşê erebî dixwend û min beşê amadekirina mamosteyan dixwend. Em her du hatin fesilkirin di wê salê de. Wek malbat yanî zehmetî min nedîtin yanî ji ber ku timî wek di aliyê dê, bav, di aliyê bira de, di aliyê xwişka de ev timî piştgiriya hev me dikir û ji bo ku yanî wek malbat jî di aliyê rêxistinî de yanî bi piçûkaniya xwe de jî ev di nav kar de bûn. Ev tiştê hanê zehmetî me di malê de nedît. Piştî wêna jî yanî wek di dibistanê de karê mamostetiyê min dikir li gel dewletê. Piştî wêna jî wek xwendina xwe yê carek dî em me vegerand wek beşê yanî bekalorya em vegerand û ez çûm beşê hiqûq min xwend. Me ew jî bi dawî kir. Lê çawa meselen piştî ku yek dizewicî helbet yanî bar girantir dibe yanî ji ber ku zarokê biçûçik in, mal in, mêvan in, her tişt yanî tê xwestin. Lê bi rastî wek hevjînê min jî gelekî jî alîkar bû bi min re yanî di vî alî de. Belkî gelek derban jî meselen ez pir teng dibûm ku ez vegerim ema pir yanî min dida pêş yanî. Demê gelekî dereng ez vedigerim malê meselen karik hebe tiştik hebe bi hev re em hevbeş dikin yanî zehmetiya wêna di aliyê malbatê de min nedît. Lê wek zehmetiya min ê ku ez dibînim di aliyê kar de ye di aliyê meselen dexta ku zêde tê kirin. Helbet Tesîra vî tiştê haneyê ku heye di kesayeta min de pir çêkir. Yanî berê wek ez te bêjim berî vê şoreşê pir pir me mamostetî li cem dewletê dikir yanî teban bi saeta bûn wî çaxî. Ema piştî wêna ji ber ku di sala 2012 de û Me dest bi kar kir yanî di vê şoreşê de. Me wek destpêkê deh salê xwe min di qada perwerdê de qedandin. Destpêkê ez wek mamoste bûm, piştre ez bûm rêveberiya dibistanê. Piştre sala 2015 me peymangeh vekirin ji bo amadekirina mamosteyan zimanê kurdî û sala bi dû de erebî û suryanî jî hebû. Di wê demê diz wek komîsyon di peymangehê de me me ders dida zimanê kurdî. Piştre sala 2016 17 û 17 18 ez bûm berdevka peymangeha Şehîd Viyan Amara a amadekirina mamosteyan û hem jî min pê re branşê bedekojî jî dida wek rêbazê dersdayînê jî min li wir dida. Sala bi dû dijî sala 2019 ez karê me wek erk ji min re hat ji bo Rêveberiya Giştî ya Dibistana Kantona Qamişlo dijî min wê derê jî salekê kar kir û piştre jî sê salê din me wek Hevseroka Desteya Perwerdê li Herêma Cezîrê wek erka me ew jî qedand. Piştî wêna jî wek Hevseroka Meclisê Kantona Qamişlo ew jî Me hevalên xwe re wek hevserokatî me ew jî meşandin. Heta sal û nîvekê demca va kantona hat çêkirin li gor sîstema wî çaxî. Piştî wêna jî ferza me li wek seroka desteya jin hat çêkirin niha jî sal û nîvik heye. Yanî ez çi dibêjim guhertina di kesayeta min de çêbû di berî şoreşê de û di piştî şoreşê de pir hebû. Yanî berê wek tenê wek min got yanî tenê em hem dersdayîna xwe yanî derveyî Ew refa ku em tê de li derveyê wê nayê em nedifikirîn. Lê ema di aliyê zihniyetê de, di aliyê tefkîrê de, di aliyê meselen em bêjin hew qeysî em bi moral bibin, em xwe behwer bin. Ev gelekî guhertin bi min re çêkir. Yanî di hersî em bêjin qadê ku em tê de kar kirin jî tu berpirsiyar î, tu bûyî cihê biryarê di wê derê de. Tu wek herêmê tu bi rê ve bibê. Yanî teb'an alîkariyê ji derdorê xwe jî wek me got me dîtin meselen karmendê yanî wek kadroyên ku me bi wan re kar dikirin ev jî pir hêz me ji wan jî girt. Yanî û hem jî wek me got jî vîn û israr jî jêr divê ji bo ku meriv timî karibê jî hin bêtir xwe pêş bixê. Zehmetiyê civakê henin yanî gava ku neqebûlkirina vî tiştê hanê hebin derdor meselen çawa bifikirin meselen sibê heta êvarî li kar e meselen ev guloyê rast e. Yanî ev tiştê hanê derdor pir henin lê ema bi rastî ji ber ku malbata min bi mir alîkar bû min zêde guh nedan va tişta û me karê xwe berdewam kir û elhemdulillah heta niha jî yanî baş dimeşê ew zehmetiyê gelkî zêde tu bêjê çênebûn yanî. Ji xwe birêz Rohat te bêtir kar û xebatê xwe di milê qada perwerdeyê de te dîtiye. Çima te taybet ev qad pêşniyar kir an jî te hilbijart ku tu taybet di qada perwerdeyê de ji xwe dema ku yek radije vî barê hanê jî ev baraya ne hin dike tu îro nifşan ji nû ve tu wan perwerde dike û tu wan xwedî jî dike. Rast e. Beşê mamostetiyê ji destpêkê de jî me hecet kirê ji ber ku wek min ji te re got li cem dewletê jî me mamostetî dikir. Lê ema gava got sala 2012 û 13 de me mamostî kir yanî wî çaxê hîn wek deste ave nebûbû jî ji ber ku saziya Rêveberiya Xweser 2014 de hatin damezrandin. Lê ema wek qada perwerdeyê destpêkê gava ku em derbas bûn tenê yanî wek tîpa me dida wê demê yanî wek ziman û hinek rêgezê wêna hebûn. Hezkirina min ji vî karî re hebû û hem jî dema ku bû bi zimanê kurdî yanî heta wî çaxê min xwendina xwe yê zanîngehê jî di wê demê de min sekinand. Ji bo wî ku em karibin bidin yanî. Yanî hem hezkirina mamostetiyê û bi taybet bi zimanê kurdî ev hişt ku ez yanî vî beşê hanê jî ez ew bikim. Ema piştî wêna jî piştî deh sala ew wî çaxê wek teklîf ji me re tê yanî wer erkdayîn yanî ino tê ji vî karî karê te li diqedê tê herê karê din tê herê karê din û bi vî awayî hat meşandin heta niha. Birêz Rohat ez dixwazim vê pirsê jî ji te bikim ji xwe me behs kir me got her tim jinek an jî kesek dema ku derkeve ji nava malbatekê Kar û xebatekî bike, taybet em bêjin ji salê derbasbûyî de, salê destpêka şoreşê ve çavê civakê û her kesî li wê jinê ye. Dixwazin wê jinê bişkînin, nehêlin ev jina hanê karê xwe berdewam neke. Lê te got malbat jî û him jî hevjînê te ev piştgirî dan te. Dema ku malbat û hevjînê te ev piştgirî dan te wê çaxê hest û hêzekî çawa li ba te çêbû? Helbet yanî wek ku me got bandora wêna pir heye. Yanî gelek hevalên me hene Bi taybet hemî jin jî yanî gava tu bêjê hezkirina kar li cem jina heye, afirandin li cem jina heye, wekhevî heye, edalet heye, çi cihê ku tê dikar bikin jiyan dikevê dê. Lê ema pir pir mixabin zehmetî di vî alî de dibînin û bi taybet yanî kurd jî hene lê ema wek em bêjin milê ereba jî bêtir. Yanî gelek jin hene ku rê li pêşiya wana bê vekirin, helbet wê dengê wana tim hazir bê, wê tesîra wan li derdorê wana timî hebê, wê karibin bibin cihê biryarê. Lê civaka me heta niha jî yanî piştî şoreşê ez dibêjim di nerîna min de 70 sedî jî hatiye guhertin di nerîna wa ji aliyê jinê ve. Ji ber îro hemî qadê me yê ku em dinarin hemî jin in. Meselen şoreşa ku hat destpêkirin ji destpêkê heta anaka em bêjin şoreşa jinê ye yanî. Û di hemî qadan de jî xwe isbat kiriye. Hejmara karmandên jin pir henin. Yanî îro nerîna civakê hatiye guhertin ji salê destpêkê ku em bêjin. Lê hîn û hîn jî belkî me xwe negihandiye hemî jinan ku em karibin wa ji wê ewa hanê derxin ku nerîna malbatê li ser heye yan jî hevjîn yan jî bira ku derfetê nedin wana ku herin kar bikin. Lê gava ku hinekî deem hebe meriv piştgiriya wana bike wê wî çaxê hemî enerjiya xwe wê derxin û wê karibe bikeve bin xizmeta civakê de. Birêz Rohat ez dixwazim vê pirsa hanê jî ji te bikim ji xwe te got wekî jinekî we gelek hewldan dikirin û xwe bigihînin gelek jinan jî taybet ew jinê gundê Girbawî yê ku tu jî wekî jinekê bû lê te di hemû qadan de tu derket te ew em bêjin ew sînorana giştî şikenan te car caran hewldan dikir ku jinên derdora xwe jî tu wan perwerde bike yan jî tu bihêle hişmendiya malbatê wan were guhertin ji bo ku ew jî bikaribin derkevin weke te hûn Herin xwendinê bikin hûn kar û xebatekî bikin. Belê. Niha taybetmendiya gundê Gurbawî heye. Yanî ez dibêjim di destpêka şoreşê de û heta berî wêna jî kar tê de dihate kirin. Yanî hîn di salê notî wana de tên bîra min. Civînê bi dizî di malbata de çêdibûn, belavokê got hatin belavkirin, serhildanê şehîda gava çêdibûn yanî wek şehîd tune bûn lê ema em diçûn malbata Wek yanî bîranînên wan şehîdê got çêdibûn. Gundê Gurbawî ev ev taybetmendiya wê ne heye ku hemî bi hev re ji destpêkê divekirîne di vî alî de. Dema ku ez ji gund derketim yanî teqrîba sala piştî 1997 salkê di dua bûn ez ji wê derê derketim yanî hîn wî çaxî ev wek şoreş em bêjin hîn dest pê nekiribû jî. Bêhtirî xwe yanî di milê aliyê vî alî dijî. Ew em bêjin hewldanê xwe yanî ne wek qeza me bajarê Qamişlo te Xacûdî. Hewldanê me bêhtir li vî alî digo hevalê xwe yî meselen yê xwendinê bi me re em em wana qezenc bikin kesin xwendevan hebûn em wana bigirin aliyê xwe. Yanî destpêkê geleka jî. Belkî wek henekê xwe jî me dikirin. Hûn dirin çi, hûn çawa bê fon kar dikin, ka dawiya we çi ye. Yanî dema ku hevalên me derdorê me digotin behwar bikin hûn ê rokê bibin rêveber di dibistanê de. Ji mer dibû tişkî mezin yanî în maqûl e rokê em bigihîn wê asta hanê em bibin rêveber di dibistanê de. Lê îro em dibînin ku em bûn wek sîstemek, em bûn wek di aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê de ev sîstema hanê hat rûniştandin. Yanî ev sîstema hanê wek me got ro bi roj xelk tevlî bûn, behwerî bi vê sîstemê hat. Me dikarîbû hinkî di vî alî de em karibin hevalên xwe, derdorên xwe em ew bikin û wek me got jî hin jê civak hebûn jî qet red dikirin û behwerî bi vê tiştî netanîn. Yanî teban di salê destpêkê de ha. Ema di va salê talî de sîstema komîne hat rûniştandin, sîstema meclise hat rûniştandin, her kes îro xwedî dibe pirsyarê diber evê dide, komîteyê di hundirê komîna de çawa hatin avakirin ku her kes karîbû xwe di nav de bibînê, xwe di nav de berpirsyar bibînê. Meselen îro rewşê şerî ku çêdibin, belkî di vê dema talî dijî yê ku çêbûn, di komîta awarte de bûn. Heta saet 11, 12 şev jî meselen carê me serdanên taxa dikirin, serdanê komîn û meclisa wan jî dikirin ku her kes sîlahê pê re bû, derketibû kolanê xwe û diparastin. Yanî ev tiştekî gelekî baş bû ku çawa civak hemî xwe bibîne berpirsyar di aliyê vir de. Yanî qesdan û zihniyet hat guhertin ji destpêka şoreşê heta aneka pir hatî guhertin jî û ku hemî jî wek ku me got keve bin xizmeta civakê de. Birêz Rohat ji xwe ji destpêka şoreşê ve te kar û xebatekî demdirêj daye meşandin ji xwe heta anha jî di kar û xebatê xwe berdewam dike. Helbet dema ku mirov di salên demdirêj de kar û xebat bike gelek zehmetî jî di jiyana wî re pê re derbas dibin û carinan jî ew zehmetiyana dibin kêliyên hêzê ji bo wî kesî. Ê te kêliyên çawa bi te re derbas bûn, zehmetiyên çawa bi te re derbas bûn û van zehmetiyan hêzekî çawa da te? Zehmetî çêdibin di aliyê hem wek got civakî, di aliyê malbatî di wek me got û hem di aliyê kar bi xwe jî di çêdibin yanî. Daîmen tiştê wilo ku bi me re derbas bibin yanî ez bi giştî bêjim divê cihê çareserkirinê hebe. Yanî tenê em bêjin ew pirsgirêka ku heye ez wê tenê di nafikirim. Helbet çi pirsgirêka ku hebe çareserî jî jêr heye. Û hem jî dibê ji me re wek xibre, hem jî ji me re dibê wek ino tecribek çêbû, me ji vê tecribê jî em di wê tecriba hanê de meselen em bêjin kêmasiyê me hebûn yan jî meselen çima ew pirsgirêk derket ji me re dibê wek tecribek û fêdekê jî yanî ku em sûd jî jê digirin. Helbet çi însanê ku kar bike wê şaştî jî bike, wê meselen rewşin pêr derbas bibin zehmet ew bikin. Lê timî jî wek ku me got dibûn wek nuqtekê ji me re ku em bêhtir xwe bidin pêş, bêhtir ku em sûd jê bigirin, bêhtir ku em derdor jî nîqaş bikin, em fêm bikin çawa meselen ev zehmetî hanê em derbas bikin. Yanî daîmen ez bêjim pirsgirêka ku heye çareserî jî pêr em bibînin ji bo ku em karibin ew bikin. Ji ber vî alî de di milê kar de jî zêde ev zehmetî dîsa bi mir çênebûn. Yanî meselen deh salê di qada perwerdeyê de, sal û nîvkê di aliyê meclis û komîna û sîstema kantonê de û hem jî niha di aliyê wek desteya jin di pirsgirêkên Dibêje bûy qeysî mezin nebûn ji ber ku hem derdorê mero jî gava bi mero re alîkar bê li mero guhdar bike ew jî dibê yanî beşek ji cihê çareseriyê re. Belê temaşevanên me ji xwe anha jî em li desteya jin ya kantona Cizîrên ji xwe Birêz Rohat jî li vê derê kar û xebatê xwe berdewam dike. Birêz Rohat sîstema we li vê derê çawa ye? Tu wekî keset xebatekî çawa li vê derê nava vê sazî de dimeşandin? Ji xwe wek desteya jin jî wek hemî desteyên Rêveberiya Xweser di sala 2014 de hatin damezrandin. Avakirina wê jî li ser bingeha netewa demokratîk, li ser bingeha edaleta civakî, li ser bingeha wekheviya navbera zayende û bi vî awayî jî gelek destkeftiyên Desteyê jî hebûn em bêjin di aliyê jin de. Yanî ji destpêka şoreşê heta anaka jî em dikarin bêjin mesela sîstema hevserokatiyê ya ku hat meşandin heta niha jî di hemî qadan de, di hemî em bêjin saziya de, di hemî komîn û meclisa de sîstema hevserokatiyê jî bi rastî wek tecrûbeya ku bi mir derbas bû ji ber ku. Berî niha jî di di qadan de wek hevserokatî jî min kir û niha jî wek seroka desteya jinê ema wek sîstema hevserokatiyê bi rastî jî encama wê na jî pir baş min didît. Ji ber temamkirina hev bû. Yanî wek her du zayan de temamkirina wan a bi hev re di aliyê fikrê xwe de, di aliyê nerînê xwe de encamek baş dihat dan. Wekî dî di aliyê em bêjin destkeftiyên ku hebûn di aliyê mijarên zagonên jin de, zagonên malbatê de, rêjeya em bêjin jin di cihê girtina biryarê de wek 50 ji sedî ew jî yanî destkeftiyên pir baş bûn. Zagonên malbatê yê ku hatin ew kirin di hundirê vê sîstema hanê de pir di aliyê malbatê de, di aliyê Jin de di aliyê zarok de jî pir destkeftiyên wê jî hebûn û erîniya wêna jî pir baş bû. Yanî sîstema wekî din em bêjin di aliyê desteyê de ya ku tê meşandin jî ji xwe bêhtir wek em bêjin karê me li ser parastina jin, parastina zaroka, temkîna jin di aliyê siyasî de hem di aliyên yanî aborî de hem di aliyên çandî de ev hemî yanî wek erk deste em digirin ser xwe. Ji ber vê yekê jî wek merkezên me hene, navendên me hene hem cihê parastina zaroka, cihê parastina jinê, jinên ku di aliyê tundî li ser wan tên kirin, di aliyê kuştinê de hen tê kirin. Ev merakiz jî hene ku wek îade tehîl ji wan re bê çêkirin ji ber ku perwerdeyê xwe jî di wê derê jî dibînin. Heta ku kesayetin baş dîsa di xwe divegerînin, karibin dîsa tevlî civakê bibin. Wek merkezê. Şehîda Amara jî henin ji aliyên şêwrên derûnî wek îstîşaratê nefsî jî hene di aliyên şêwra kesayetin di aliyên derûnî de hinekî nexweşî wan hebin hem mêr bin hem jin bin zarok bin mezin bin yanî hemî fîata jî em vêna jî îstihdaf dikin. Hemêzgeh henin hedanat li cem me henin ji bo ku bibê alîkarî ji ji em bêjin mosfê me yê ku henin karmendê me yê ku henin ji ber piranî Di demê berê de ji ber ku tune bûn zehmetî dî dîtin ku zarokê xwe deynin cîna. Ana kal vê derê ji ber ku ji roja ku çêdibin heta sê sala li cem me dimînin. Di vê dekê de ew karmend rehetiyê dibînin ji ber ku heta saet sê jî li cem me nin ev zarok. Û hem jî hejmarek baş ji dayika jî em wana jî didin yanî li ser kar in. Ew jî dibê alîkarî ji va jina re. Wekî dî proje henin yanî ji bo ku dikevin bin xizmeta çinde di aliyê aborî de. Wek Merkeza Nînhorsagya yanî bêjin tedawî bi aliyê giya û zeytê giya wanan e. Hem alî hin yanî aliyê din jî hene di aliyê aborî de ku bibin bikevin bin xidmeta êna de. Û wekî din jî wek hemî desteyan yanî karên mekatibê got hemî desteya de hene ji xwe ew jî di desteya jinê jî de hene. Yanî karekî xweş tê meşandin. Wek em bêjin meclisê hevseroka yanî meclisê serokatiyê ku heye ji serok û sê cîgira pêk tê. Kurd, ereb, siryan cihê xwe tê de digirin û bi hev re nîqaşê ku hene, bi hev re mijarê ku henin bi hev re em ew dikin û pêk tînin karê xwe. Ji xwe vê derê jî saziyekî jin e, tenê jin li vê derê de kar û xebatê xwe berdewam dikin. Jiyana we, hevaltiya we li vê derê çawa derbas dibe yanî? Bi rastî ji xwe cudabûna desteya jin ev heye yanî gava ku jin di xwe bi xwe xwe bi rê ve dibin di aliyên malî de yê di aliyê dîwanê de yê di aliyê erşîfê de yê di aliyê proja de yê di aliyê rêveberiyê de yê di aliyê yanî şopandinê de yê di aliyê reqabê de yê her tişt yanî em bêjin wek karmendên me hemî jin in. Rehetbûnek pir xweş heye yanî carna jî mesela heta serdanên me yê ku çêdibin serdanên ku li aliyê desteyê jî çêdibin. Ew kesayet jî yanî rehetiya xwe diyar dikin. Ji ber hemî jin in yanî hem disiplîn jî bê te tê de heye hem em bêjin di aliyê naskirinê de di aliyê hevaltiyê de di aliyê danûstandinê de jî pir rehet in. Yanî berê jî ciyê ku jin lê vê wek dibê jiyan û xweşî tê de heye. Birêz Rohat ti zehmetiyan di nava kar de dibînî yan na? Zehmetiyên kar Yanî wek em bêjin karê ku niha ez dikim zehmetiyê wê na na pir bi mir derbas nabin ji ber ku ez bêjim ev 14 sal 15 sal 14 sal karê min îdarî bû. Yanî cudabûna va desteyan ji hevdû di aliyê karê îdarî de kar ew kar e. Yanî çi di milê desteya perwerdê de bû, çi di milê meclisê miqataeyê de bû yan jî di aliyê desteya jin de yê di vî Yanî vî aliyê hanê de zehmetiyê ez nabînim. Lê zehmetiyê me di aliyê desteya jin de çin in. Meselen jin in hene belkî em nikaribin xwe bigihînin wana zihniyeta malbatê gon hene hîn ev ev fikrê hanê aliyê yanî zihniya zikurî hîn hîn heye. Meselen dervna jî derfetên aliyê madî de dibin pirsgirêk. Me got em meselen wek îsal me me 40 proje hazir kiribû ji bo ku em li aliyê gunda de em wan proja vekin û em hejmarek baş jina jî em pêk bînin. Meselen ev muwazene nehat erê nehat erêkirin. Dervna jî Di meselê zarokan de zehmetî mero pê dê şê yanî ji ber ku meselen di derdorê de di civakê de hîn jî meselen aliyê tundiyê hinkê ser zaroka heye wek meclisê parastina zaroka jî em li vêna jî em em ew dikin. Yanî zehmetiyê ku hene ev in ema wekî di kar bi xwe de zehmetiya wêna ez pir nabînim yanî. Birêz Rohat ji xwe min got li desteya jin jî kar dike ji xwe te got jî bêtir dema te Li nava kar derbas be rastî jî ji ber kar dema wê tune ye taybet ku îro tu barekî mezin yê jinên rojava hildigirî ser milê xwe. Te got zarokê xwe jî perwerde dike tu çawa dema xwe vediqetînî tu çawa vê yekê dike tu çawa dikari ev fikrê hanê di mejiyê zarokê xwe de bide rûniştandin ku ew jî li ser xeta te vê şopê berdewam bikin. Rast belkî di salên destpêkê de jî zehmetiyê wêna jî pir hebûn yanî anaka Ev çend salê hanê mesela qonaxek baş hat derbaskirin. Yek jê niha sala ket sala pênca endizyariyê dixwîne ya betrokîmya li Zanîngeha Rojava. Êdî derçûyê peymangeha amadekirina mamosteyan beşê hasûb bi dawî kiriye. Û yê dijî refê niha yê îsal ew jî di dibistanên rêveberiya xweser de nin. Di aliyê derzayînê de yanî ez bi wa re min ji destpêkê de ji refayekê û heta ku merhela ku giyanê dê derzayîna wana ez pê re dibim. Yanî demê jî gelekî ji me re dixwê. Yanî ez zehmetî ev hebûn yanî di vî aliyê de ji ber ku timî wextê me teng e. Wekî di jî di aliyê Destpêkê dema ku em derbasî dibistana bûn, qutkirina wana ji hevalê wan a. Yanî piraniyê hevalên wan yê ku bi wan re bûn, meselên yê serkeftî bûn hemî. Ji dev dibistanên xwe qeriyan çûn derbasî dibistanên rejîmê bûn. Ema hewldanên min îcar pir hebûn, pir zehmetî min dîtin jî heta ku yê wana ne ji bo meselê ziman bûn yan jî ji bo meselê vî dî na hevalê wan a çûne dev ji wan qeriyane, ew jî dixwazin bi hevalê xwe re bin yanî. Heta ku me da qebûlkirin bi wana ji bo ku dibistanê xwe de bin, bi zimanê xwe bibin. Yanî di wê demê de jî hinkî zehmetiya wê na jî di vî alî de min dît. Ema anaka pir ke kesayetin xurt, ke nerînên xwe, asta wa di ziman de çi qeysî pêşketiye bi rastî di wê na de jî meriv serbilind î yanî ji ber ku ew qeys ked û xebata ku hat kirin encama wê na jî pir baş min dît. Birêz Rohat îro tu wekî kesayetekî, weke jinekî tu dibînî ku tu giya yê tiştê ku tu dixwazî yan na an jî pêşerû pê em bêjin projeyên ku te di jiyana xwe de nivîsandibûn û te ji xwe re texmîn kiribû ku tu yê van projeyan bike tiştê ku tu bixwazî bigihêjê tu gihiştî yan na û çi proje li pêşiya te hene demê bê de? Bi rastî belkî destpêkê di berî ev şoreş dest pê bike. Yanî bahweriya me bi karîna jinê dihat û di xeyalê xwe de jî ez pir yanî wek çawa ne wek cih ez pê difikirîm lê ema min timî digot ez dikarim tişkî bidim, ez ê karibim vê bikim, ez ê karibim vê bikim. Lê qet wî çaxî jî me bîr nedibir ku wê ev sîstema hanê çêbibe û em ê cihê xwe di va ciya de bigirin. Ew tune bû yanî qezda min bê berî ku ev ev şoreş dest pê bike hîn salê notî wana de. Lê ema timî ev tişt li cem me hebû yanî ji ber vî alî jî biborî di aliyê xwendina pirtûka de bêhtir min xwe kûr dikir tê de di aliyên heta belkî tiştên jê em bêjin di aliyê xeyalê jî de bûn ino ez ê rojekê ez karibim filan tiştî bidim filan tiştî bidim ev li cem me hebû. Karê ku niha di vê salê dawî de ku min kirin belkî ez nedifikirîm ti carî jî ku ez bigihim van cihê ku heyî. Yanî belkî di berê de jî ez qet nedifikirîm rokê ez bibim wek hevserok di van ciyan de. Lê wek ku min got jî ino behwerî hebû ino timî ino ez ê karibim bidim, ez ê karibim karekî bikim. Daxwazên min ji bo demê werê dik wek asta kesayetî natine nin. Yanî ez bêjim filan karî ez bikim, filan karî ez bikim. Ji ber yanî tecrîba ku mir çêbû tecrîbak baş bû min pir sûd jê girt. Xwestekê min mane bi aliyê giştî yanî gelo ka ev sîstema me yê ku heye heta çi astê wê bê parastin, destkeftiyên me yê hene heta kija astê em ê karibin biparêzin, em tekoşîna xwe di vî alî de bikin. Yanî qesdan pê çawa Hedefên me yî heyî anaka bêhtirî ku em wek kesayet bifikirin mayî bi giştî yanî ji ber gelek bedêl hatin dan, gelek ked û xebat hat kirin. Ev in xwestekê me niha ev in. Wekî desteya jin ji xwe me dît jî ev qonaxa nû ya ku Sûrî tê re derbas bi taybet em dikarin bêjin Sûriya nû ku destûrek ji Sûriyê re hate nivîsandin mijara entegrasyonê ji xwe me dît jî gelek neqebûlkirin ji aliyê hikûmeta demikî ve ji bo saziyên jin him jî wekî kîneyên parastina jin ku vê yekê ev hikûmet qebûl nake. Wekî desteya jin wê çawa bi sîstema wê di pêşerojê de an jî di nava Sûriya nû de we xebatekî çawa ji bo vê yekê daye meşandin? Rast niha ji bo destpêkê yanî îlana destûra Sûriya ku hat kirin gelek gelek xal tê de tune bûn yanî em bêjin meselê partiya bê, meselê pêkhateya bê, meselê jin bin, meselê ev yanî gelek tişt jê yek reng bû, bi yek bi yek nerînê hatibû dan. Taban ev jî rexne ji hemî mila de jî hat kirin ku ev wê ne temsîla destûrê Gelê Sûriyê bike yanî ji ber ku her kes tê de jiyan dike, mafê her kesî heye, di meselê ziman de yanî tiştekî sereke anaka ku tê nîqaşkirin meselê ziman in. Îro jî ji xwe wek roja ziman em em yanî em bibîr tînin û em li hemî kesî jî pîroz dikin. Yanî çawa Bingeha ku heye, tekoşîna ku hatî kirin, xebata ku hatî kirin, bi çendê sala çi qeys xwendekar ku îro bi zimanê xwe perwerda xwe yanî perwerda xwe bi zimanê xwe dîtine, îro ku neyê qebûlkirin ev bi rastî tiştekî cerîmet e ku meriv di heqê van miletî de dike yanî. Ji ber vê yekê jî tekoşîn divê hebê. Di mijarê jin de jî heta niha jî mixabin belkî ew hîn jî erê dan û standin heye lê hîn jî di aliyê taybet aliyê YPJ'ê de ji ber ku nasnama me ye bi rastî yanî destpêkê divê ew bê qebûlkirin ji ber ku parastin û destkeftiyên ku hene heta niha di vê şoreşê de bi saya va hêzan bû gerek ew jî cihê xwe bigirê tê de. Wek em bêjin ser mijarê jin desteya jin. Niha têkiliyê me bi aliyê hikûmeta Şamê re henin ji bo desteya malbat û şînî heye li wê derê. Lê ema li muhafazê dî tune ne. Belkî muhafaza Hesekê bibe a yekemîn ku ev deste tê dibê di avakirin. Yanî ji ber ku lêkolînê ku me kirin ev her du deste nêzî hev in di aliyê mijarê jin û mijarê zaroka de. Hin em bêjin hin henin mekatibin hin li wê derê hebin li cem me tune bin hin li cem me hene li cem wanan tune nin. Di demê bê de di nîqaşê de gerek em dî hevdîtinkê nêzîk jî em hevdû bibînin em karibin ji bo mesela demcê em karibin dest vê desteyê jî wek mînak bibê di muhafaza Hesekê de ji bo yî ku Karê me û xebatê me em ne tenê ji bo jinên em bêjin Cezîrê dikin yan jî Rojava dikin. Ji bo hemî jinên di Sûriyê de û em tecrîba me yê ku çêbûyî jî em dikarin em bibin bingeh ji bo wêna jî ji bo hemî jinên Sûriyê giştî de û Rojhilata Navîn de jî heta ku ev sîstema ku heyî ji bo edaleta civakî pêk were em bibin bingeh jê re. Weke jinekî çi erk tê ser milê te ji bo parastina hebûna jin, ji bo parastina şoreşa jin? Pêwîst e ji vir û şûn de jin giştî û tu jî di nav de hûn xebatekî çawa bidin weşandin di pêşerojê de? Yanî destpêkê hem di milê kesayetî de bê hem em em bêjin wekî di jî. Naskirina jinê ji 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 wê re, ji şexsê wê re, ji karîna wê re ev destpêkê divê hebe heta ku behwerî çê bibe û tekoşîn piştre bê kirin. Yanî em dizanin jî kedek baş hatî danîn, jinên me yî pêşeng bi rastî jî ku roleke mezin di civaka xwe de lîstin, di karê xwe de lîstin, karîbûn karekî pir mezin jî bidin meşandin hem di aliyê malbata xwe de û di kêleka wêna kar û li kêleka wêna tekoşîn, li kêleka wêna karên zêdeyî karê ku dihat xwestin. Gelek jinan di vî alî de û bûne mînak yanî bi taybet em bêjin mijarên YPJ yanî îro ku di Rojhilata Navîn de yan jî em bêjin di cîhanê bi giştî de jî bûye mînak yanî sembola ku jin çawa wek rêxistineke jin bi vê xurtbûnê bi vê hêzê karê xwe çêke û hem jî karibê parastina xwe jî bike û li dijî van em bêjin sîstemê nebaş jî derkeve. Ji ber vê yekê jî destpêkê wek naskirina meriv xwe nas bike yan jî di milê perwerdeyê de meriv xwe ew bike û hevgirtina jinan jî bêhtir em bêjin tekoşîn di aliyê vî alî de jî bê kirin û tewsîqkirin heye meselen em bêjin her kesekî îca di milê xwe de di aliyê karê xwe de Ew wî karê xwe bike. Mesela bêjin di aliyê hiqûqî de tê çi tê xwestin, di aliyê mesela meclisê zagonsaz de çi tê xwestin, di aliyê desteya de çi tê xwestin, di aliyê aborî de çi tê xwestin. Ev hemû hevdû yanî dikemilînê ku em karibin parastina tiştê ku heye em bikin û piştgiriya wê bikin. Birêz Rohat xwe tu bi xwe jî te destpêka zaroktiya xwe jiyana xwe li gund derbas kir. Piştre êdî tu zewicî tu hate bajar. Bandora jiyana gundan û jiyana bajaran cudahiya wê bandorekî çawa li te kir? Piştî ku tu rastî jî yanî dema ku em behsa jiyana gundan dikin pir cudahî heye jiyana bajaran. Ve bandorekî çawa li kesaya te dikir? Rast berî niha jî min got yanî xwezaya ku mero tê di jiyan dike bandora wê na li avakirina kesayet jî tê kirin hem di aliyê hiş de hem di aliyê xeyalên pêşerojê de hem di aliyê fikrandina kar de ev hemî jî bandorê dike. Jiyana gunda ji ber ku mero yanî yekser bi xwezayê re mero têkiliyê dike yanî hestên cuda bi mero re çêdike. Belkî ji ber vê yekê jî me destpêka êna de wek helbest jî min dinivîsandin. Hem bi zimanê erebî dest pê kê û piştî em fêrî zimanê kurdî bûn me bi zimanê kurdî jî helbest nivîsandin û me xelata yekemîn jî tê dibir carekê. Ema piştî va salê talî û ji mesela em bêjin kar zêde çêbû me hinkî ez dûrî vê vênan jî ketim. Yanî wek meselê xwendin, fikrandin ev tiştê hanê di aramiya gunda de pir em bêjin alîkar bi mero re ku mero di vî beşê hanê de bêhtir xwe xurt bike û mero tê bifikirê. Te bêtir helbestê xwe li ser çi çê dikirin, te bêtir bal dikişand ser çi û te bi kîjan zimana helbestê xwe dinivîsandin? Helbest dema bi zimanê erebî, bi zimanê erebiya fisha me da tanîn û hem jî bi lehca wek êye şawî jî ev jî di min hindin dinivîsandin. Piştî ferî yanî ew mijar bi giştî yanî ew ew me dinivîsandin. Dema fêrî zimanê kurdî bûm bêhtir îca ser wek hezkirinê, ser şehîda, ser dayikê yanî ev mijarên wilo me ew bêhtir dipejirandin ku ev zimanê kurdî bêhtir bi wê deynim û bêguman bi zimanê kurdî jî bêhtir hestê xwe me dikarîbûn em bînin ziman yanî bêhtir rehetî ji me bêhtir tê dê didît yanî mero ne girêdayî bû bi tiştekî taybet. Ji ber vê yekê jî mijarên berî şoreşê û piştî şoreşê jî ji hev cuda bûn yanî. Birêz Rohat ji xwe ev qasa sal derbas bûn, kêlînên xwe ji ku ciyana te re bi te re derbas bûn çi bûn nava ev qasa sal de û ev qasa ev qas salên jî têkoşîn û xebat û em bêjin karekî demdirêj ku tê de te kir. Kêliyên xweş pir hene dema ku yanî ez giştî bêjim dema ku mero di kar de bê û encamê kar derdikevin yanî belkî wek kesayeta min jî yanî kar di ser her tiştî re ez dibînim yanî rast e divê ew tensîqa di navbera malbat û zarok û kar di mero çêbike lê ema dereca yekê de kar li cem e bêhtir yanî di ewlewiyata de ye. Ji ber vê yekê çi destkeftiyên ku em digirin, çi karê ku em bi dawî dikin bi yanî bi serkeftin bê ew pir hemî ji mir dibin wek kêliyên xweş. Hem jî ked û xebata ku meselen em bêjin ev çend sala ku me kiriye îro em hevalê xwe dibînin, li derdorê xwe dibînin, li kolana bê, li cîna bê. Ew tiştê han tên bîra wa jî filan bûyer wilo bû, filan bûyer wilo bû belkî gelek jê nayên bîra me ji ber kî dor ku pir bûn. Lê ema ew xweşbûna ha jî heye yanî dema ku te bandorek li kesekî kiribe yan jî te basmek xwe erînî te li kesayet nahiştibe jî ew jî dibin kêliyên xweş ji me re. Birêz Rohat xwe tu wekî jinekê tu çi dixwaze ji hemû jinan re bêje ji bo ku ew jî vê şopê bişopînin, vê dozê bişopînin û li ser doza xwe venegerin taybet em dibînin ku Sûrî derbasî qonaxeke nû bûye careke din mafê jinan tê tunekirin hebûna jin dixwazin înkar bikin lê îro wekî jin we îspata hebûna xwe kir ji xwe şoreşa me jî şoreşekî ku bi şoreşa jinan tê naskirin. Çi dixwaze ji wan jina giştî re bêje jinên Sûrî jî di nav re? Yanî wek nameyekê ji bo hemî jinan ji xwe destpêkê hemî jinên ku tekoşînê dikin silavên germ ji wan re û hem jî divê jî yanî wek hebûna jin li her cî hebê ji ber ku wek ku me got jî jin afirandir û nûkirin û edaletê jî bi xwe re tînê. Belkî nimûneya ku jiyana min î ku min re derbas bû tev zehmetiyê wê, tev xweşiyê wê, tev nexweşiya wê na, israr jêr divî bû, vîn jêr divî bû. Yanî di her jinekê de ev tiştê hanê wê hebê û wê bêhtir jî karibê xwe bêhtir jî li pêş bixê dema ku li ser rastiya xwe nas bike. Yanî wek jin dema ku me rastiya xwe nas kir, me vîna xwe nas kir, me karîna xwe nas kir, heqîqeta xwe me me nas kir, wê demê jî em dizanin bê çi qeysî meselen em bêjin li ber me mecal heye ku em karibin xwe di wî ciyê de îsbat bikin. Û piştî vê şoreşê jî yanî bi taybet wek di mijarê jin de hat tekezkirin ku çawa jin dikare di hemî qadan de roleke mezin bilîzê û hem jî di. Yanî em bêjin di di astên navnetewî de yanî dewleta dijî gelek mijarên girêdayî jin wek em bûn pêşeng jê re ku em di wa qadan dijî bi pêş bixin. Birêz Rohat Xelîl, Seroka Desteya Jin em te gelek spas dikin ku te îro ev derfet da me û te dema xwe ji me re veqetand ku em kêliyên jiyana te û kar û xebatê te ji nêz ve bişopînin. Gelek spas, spas ji we jî re. Belê temaşevanên me, ji xwe di vê derê de jî em gihiştin dawiya xeleka xwe, me ji nêz ve Jiyana Rohat Xelîl nas kir, me kêliyên jiyana wê nas kirin ji xwe heta xelekên bê jî em ê jiyana jinên din nas bikin, kar û xebatên wan bişopînin heta xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.